Fermandarê Giştî yê Ceyş û Siwar ango Artêşa Şoreşgeran Ebû Elî Bered di lêdwaneke taybet ji Dengê Amerîka re ragihand ku hêzên wan ji bo derbasbûna parêzgeha Idlibê amade ne. Ev ragihandina Bered di dema destpêkirina dewreyeke nû ya hêzên wan de bi tevlîbûna 50 endamî hat. نحن قمنا بتجهيز دورات. Berî vê dewrê me hejmareka dewra amade kirine wek şervan hêzên taybet û hêza erkên taybet. Ev dewra heftiyê ye şervan li ser çekên giran tên perwerdekirin û em amade ne derbazî Idlibê bibîn. Kengî daxwaz ji gelê me yê wê derê hebe. Fermandarê Ceyş û Siwar da zanîn ku çavên hemû aliyan li Idlibê ne. Her wiha bang ji gelê wê deverê heye ta Hêzên Sûriya Demokratîk HSD ku Artêşa Şoreşgeran beşek ji wê ye, wan ji terora El-Qaîdê rizgar bike. نحن نرى بالفترة الأخيرة الكل الأنظار متوجهة إلى Em dibînîn di dema dawiyê de çavê hemû aliyan li Idlibê ye. Rûsya, Îran, Tirkiye û Mertala Firat. Li Idlibê El-Qaîde bi cih bûye. Gel banga rizgariyê ji alên reş dike û gaziya hêzên Sûriya Demokrat dike derbazî deverê bibin. Em hazirin bersiva gelê xwe li Idlibê û hemû Sûriyeyê bidin û em di amadebaşiyê de ne. Ebû Elî Bered diyar kir ku hemû pêkhateyên Sûrî di nava hêzên wan de hene û ew ji bo rizgarkirina gelê Sûriyê li her derê ne û piştî azadkirina Reqqeyê ew ê berê xwe bidin Idlibê. جيش الثوار يشمل Di nava Ceyş û Siwar de şervan ji hemû dever û parêzgehên Sûriyeyê hene. Ji Idlib, Hema, Hums, Der'a û Şamê. Em bo xelasiyê ji El-Qaîde şer dikin. Li ku derê were xwestin li Sûriyeyê amade ne. Niha jî hêzên me li Reqqayê şer dikin. Di van rojan de em dê rizgarkirina Reqqayê ragehînîn. Û piştre em dê berê xwe bideyne Dêre Zorê û hêzên me di asta herî jor de amade ne ji bo derbasî Idlibê bibin. Hêjayî bi bîrxistinê ye, Desteya Rizgariya Şamê ango Cebhatun Nusra li parêzgeha Idlibê ku li Tixûbê kantona Efrînê ye bi cih bûye. Û ev dever weke herêma kêmkirina şer hatibû ragihandin di encama Kongreya Asîtana de. Newroz Reşo, Dengê Amerîka ji herêma Bakur Rojavayê Sûriyê.